Dema xweş be di bernama deriyê din de careke din em bi hev re ne. Mêvana me îro nivîskara Kurd Bêwar Îbrahîm e. Bêwar Îbrahîm heta niha sê pirtûk derxistine. Di pirtûkên helbestan yek jê di 1999 re de û yek jê di 2001 de û ya sisiyan roman e ku di 2014 de ji Nav weşanên Lîs derketiye, roman bi navê Payîzok ne çavşil ji dilê xewnê. Îro li ser Bêwar Îbrahîm, li ser berhemdariya wê, her wiha li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê, guhertinên di van pênc salê dawiyê de çêbûn em ê li gor dem têmra me bike em ê rawestin. Tu bi xêrê hatî bernameyê Bêwar. Em ê derbarê jînanîgariya te de çend pirsa bikin. Em ê te vegerînin girbawî û zarotiyê û çi heta niha bi te re maye ji wê zarotiyê. Dikarî hinekî ji me re behsa ji dayikbûna xwe yanî li girbawî bike. Bêguman cihê ji dayikbûna mirov, mirov her kîjan welatî di bin banê kîjan hesmanî de be ew qonax pêr dimîne. Ji dayikbûna min li gundê Girbawî yanî ez karim ji te re bêjim jiyaneke siruştî bû. Bêhtir bi siruştê ve dihate girêdan. Li ser bênderê Girbawî, newala Girbawî û berî ku yanî Av biçikê bêhtir tiştê ku min wê derê girê dida çem. Çem di bîrdanka zaroktiya min dimaye. Girê wê, xeta trêna wê wek wek bîranînin xweş hingê ew xweşikên min ê mezin di malê de dema diçûn yanî ew bi danîn ziman cejnên Îzdiya tanîn ziman bêhtirî ji cejnên ola me a a bêhtirî cejna em bêjin cejna qurbanî yan jî cejna cejna a a rojiyê em derdiketin. Kesê Êzdî li gundê we hebû ma? Na. Ew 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 seyran seyranên ku derdiketin bi bi helkefta hatina Qere Çarşem. Yanî salê du carî Di salê de du carî derdiketin diçûn ber xeta trênê. Xeta trênê di ber gundê me re derbas dibe. Diçûn wê derê ji wer rawestgeheke de xeta trênê li wê derê heye. Ji xwe re dikirin cihê seyrangehekê. Yanî govend li wir digerandin, dîlok dolik digotin, xwarina xwe li wê derê çêdikirin. Heta niha çêja wê xwarinê di bin zimanê min de ye. Ew Ez hingî nêzîkî yanî çar salî bûm, pênc salî bûm. Bes anha wek fîlmekî di ber çavê min derbas dibe ew roj. Bîrdanka min a zaroktiyê bêhtir bi zeviya girêdayî ye, bi bi her tiştê ku di nav ji dervê jiyana a mirova ve. Bîrdanka min di gund de a zaroktiyê bi zêdebûn. Jiyaneke ez karim bêjim jiyaneke xeyalî ye ji dervî jiyana a ku ez di mala bavê xwe tê çêbûm û ez mezin bûm û ez xwedî bûm. Ji bo kesê ku girbawî nas nakin jî ez ê vê pirsê bikim yanî çiqasî dûrî Qamişlo ye û gundekî çiqasî mezin e çend mal tê de ne? Gundê me bêhtir dikeve başûrê rojavayê bajarê Qamişlo, 10 kîlometr dûrî bajarê Qamişlo ye yanî Ba em karin bêjin bajarokekî biçûk e ji ber nêzîkbûna wê ji bajêr dihişt ku bibe yanî taxek ji bajêr. Yanî heger ne ji ji vê rewşa a ev rewşa xwînlî ku welatê me têr derbas dibe dê gundê min bibûaya taxek ji bajarê Qamişlo. Belê. Lê niha ez di 15 gundar derbas dibim ta ez dikim gundê xwe. Ji ber ev girbendên ku datînin ser riyên ê otostrad û riyên heta riyên nava bajêr de jî heta yan nêzîka 15 gundar em derbas dibin heta em dikin Girbawî. Belê, tu her li Girbawî bûyî lê di dema dawiyê de ez bawer dikim tu li Qamişlo dijî. Tu heta kengî li gund mayî? Zaroktiya xwe yanî jiyana xwe hema hema tev min li gund derbas kiriye bi tenê ev nêzîka çar salê me destpêka vê şoreşê em me ji gund bar kiriye. Ji ber rewşa jiyana rojane, ji ber av, elektrîk, çûn û hatin bêhtira pêhtiriya wê ji bo çûn û hatinê bû. Em neçar man me bar kir ji gund. Û li gund tu çû dibistanê, tu neçûyî yanî tu niha vê dawiyê. Mesela dîwana te ya yekê bi zimanê erebî derket ya dua bi zimanê kurdî derket û romana te jî xwe bi kurdî wek pirtûka sêyem bû. Dixwazin hinekî nas bikin çawa tu ber mesela ev keşfa zimana wek dibêjin yanî çawa tu bi ser ve bûyî? Bavê me mirovekî wisa bû di di binhişiya xwe de cêwîtiyek pê re bû. Yanî mirovekî em karin bêjin ewqas şaristan û ewqas nerînên wî na teng derbarî taybet derbarî jinê de. Ji ber kes yanî em tenê mala tek bûn di gund de mervantî di navbera me û gund de çênebû. Ew hişmendiya a civata nêr bêhtir li ser me dimeşand. 6 keç negeye yanî ne bi hindikiye 6 keç di malekê de di gundekî bi her tiştê xwe bi azad bi nerînên xwe gundekî navdar bû bi komûnîstiya xwe navdar bû got digot Girbawî digot Moskoya piçûk. Dî ew ji ber yanî rojbûna bavê me 1925 nêzîka 5 sala di dibistan Ferensiya dixwendiye û pê re jî melet yanî zanistiya meletiyê xwendiye bi tenê ji bo hînî zimanê erebî bibe. Hingê dibistan zimanê erebî tune bûn. Êdî nedihişt derfet dida her çar birê min got bidin pey xwendinê lê dest datanî ser me her şeş keça got em tenê di mal de bin. Yanî kurik bera bixwîn keçik Keçik bila di hundir ne tenê bila di hundir de bin yanî hema hema li pişt deriya û derî kilîtkirî be. Vedîtina min ji xwendin û nivîsandinê re ji ber ew fermana dewletê û çi zarok keç bin kur bin divê derbasî dibistanan bibin. Heger derbas nebin dê sezayê ê zindankirinê û ê sezaya aborî jî dê li ser wa hebe. Lewra yanî bavê min neçar ma min û xwişkê min derbasî dibistanê bike. Di riya dibistana fermî a dewletê de ez hînî zimanê erebî bûm. Û heta sala şeşan. Heta sala şeşan, şeş sal piştre yanî stop kir. Wek zarokekê yanî te behsa deriyê girtî kir û li paş wan deriyan yanî çilo tu bi ser helbestê ve bû, çilo tu bi ser edebiyatê ve bû, te çi dikir yanî bêtir meyldariya te ya ber bi hunerê ve hebû tune bû? Hewşa bavê min ya a mala me a gund bi sê deriya bû. Derîk bakur bû, derîk başûr bû û derîk rojava bû. Deriyê roj bakur ji mêvanê wî re bû. Û ji bavê me kurdperwerekî kevnar bû di dawiya salên şêstî de partiya a pêşverû a Mamoste Hemdî Hecî Derwêş endamekî fermî bû. Birêxistin di vê partiyê de bû û di binhişiya xwe de bi rêbaza Berzaniyê nemir re bû. Lewra wî û endamên partiya xwe li hev nedikir. Bes dîsa jî piştî ku Li mal rûnişt piştî wê partiyê derbasî ti partiya nebû bes wek rêbaz ma bi rêbaza Berzanî re û em divê perwerdeke wisa de em xwedî bûn û her tiştê me hevcêwî be em di maleke de hewşa me sê derî be. Ez li hersî deriya min mêze dikir, min temaşe dikir, min digot ez dê derîkî derketinê ji xwe re hilbijêrim. Min tiştek li pêşiya xwe nedî, mala me li pêşiya gund bû, jê wir de tiştek tune bû ji zeviya pê ve. Min deriyê ê başûr min ji xwe re hilbijart, ez derbasî ez herim ser çem. Ji ber ez biçûka hingê ez biçûka malê bûm, tu erkê ê malê ji min nedihat xwestin. Yanî civata bavê me a a partiyê a civata mêvandariyê gelekî mêvanperwer bû bavê me. Car cara sîh zilam ser di mala me de diciviyan. Erkê wan mêvana ne ji min dihat xwestin, bêhtir ji xwişkê min ê mezin. Êdî min xwe ve dizî, ez diçûm ser keviyên çem, ez rûdiniştim bi seheta ez dimam. Dema lehî dihat û dibihirî şûna şûna lehiyê dima. Min min wêne ji xwe re çêdikirin bi tilîka xwe. Min gelekî ji çêkirina wêneya hez dikir. Ez derbasî nav zeviya dibûm, ez bi li pey min minîk ez diketim, li pey yanî anha kinê got pirsa li ser siruştê ji min bike bawer bike ez ê ji yanî ji yekî ê ê zanistî ez ê bêhtir karibim bersivê bidim. Carekê qala strangotinê dikir. Ew strangotin bêhtir bavê me yanî wextê dema ku civata wî na diciviya ji ber ez zarok bûm min gelekî hîna kinê Ew desthilatdariya ku nêrbûnê li ser mêbûnê li cem bavê min hîn derbarî min de çênebûbû. Ez gelek zarok bûm yanî şeş heft salî bûm ez diçûm. Kêleka hevalê wî jî gelekî ji me hez dikirin. Hema gotibana we li kêleka me rûne kêfa me gelekî ji te re tê. Tu wisa miroveke xwedîvedîtine tu dixwaze tu her tiştî nas bike. Ez diçûm rex hevalê bavê xwe yê ku radyo pê re. Hingê radya Yêrîvanê dema wê gotibana me em ê li nûçeyê şoreşa a Başûrê Kurdistanê em ê mêze bikin pêşmerge bi çiqasî serketin, çiqasî pêşmerge gihane ku çend ji ê leşkerên Iraqî hatine kuştin. Yanî di seqayeke wisa de lê ev nûçeyên siyasî bala min nedikişand û nûçeyên leşkerî bala min nedikişand. Peyva pêşmerge min dikir û nedikir min nikaribû ez bi lêv bikim. Lê dema dihat ser dengê Yêrîvanê stran Gerebêtê Xaço ê Meryem Xan ê yanî bi zêdebûn Gerebêtê Xaço Meryem Xanê min mest dikir. Dema ku civata bavê min yanî diferikî û her yek diçû mala xwe min radyo dibir ez diçûm odeke dî min dixwest ez li wa strana guhdar bibim. Min bîr nedibir yanî wek zarok ino tenê demeke kurt ji ji weşana wê radyoyê heye. Û çawa ber bi yanî te behsa resim kir xêz kişandin û piştî wê jî mesela stranê û hunerê wilo. Mêldariya te bi wan tişta dest pê kir lê çawa tu çû ber bi tîpan ve, ber bi xwendin û nivîsandinê ve? Ji ber bavê me yanî çavekî wî li derve bû û 12 çavî wî li bêhtir li malê bû. Em çawa diliviyan bi me dihisiya. Got didît min doza pênûsên renga dikir wextê em pêr diçûn bavê min bazirgan bû navbera Qamişlo û Helebê de got min doza pênûsên renga dikir digot tê çi bike jê. Digot ya bo ez dê ji xwe re ez ê wêneya çêkim digot wêne heram in tê çi bike ji wêneya. Êdî min bi dizî çêdikir. Got bi dizî jî bi ser ve dibû gelekî yanî sezaya min gelek giran bû. Dema min ez li bêhtir dengbêjiyê got ez guhdar dibûm dihat dengê min ji dûr dikir dîsa jî sezaya min giran bû. Tu tu carî hatî cezakirin ji bo te stran gotî ya ji bo te tiştek resim kirî yan wa? Di nav me de yanî ne tu carî tu ceze wilo ji hêla Bêhtirî bêhtirî ser strana bêhtirî ser strana digot tenê yanî lîstek nav ji min re çêkiribûn Hemed Şêxo, Seîd Yûsif, Ciwan Haco, Şivan Perwer û Gulîstan Perwer zêdî vana divê tu guhdar nebe. Ew jî besî te zêdî Li ser te strana guhdarî dikir ya te li stran digotin? Zêdebûn êdî min guhdarî dikir ez diketim bin bandora wa de min ji xwe re digot. Car cara yanî ez diçûm nav bexçê me bexçê hewşa xwe ez nav de nêzîka 40 mêwê tirî hebû ez bin darekê rûdiniştim ji xwe re digot. Got dengê te here cîran e. Ez eyb e. Ne tenê eyb e ez te ez te bifetisînim. Lê 100% bi kêfxweşî li Eyşê Şan û li Meryem Xan guhdarî dikir. Oho ca dihat ji min re digot digot keça min tu zanî stranê Nazim El Xezalî bêje. Got ez çiqa dixwazim wextê ez wî car cara got wilo bi tenê di ban min dikir digot bêhna wî Ya jî dilê wî yê ewilî dihat bîra wî. Ew çîroka dilê wî yê ewilî ew yanî eşqeke bavê min bi dilê ewilî re heye bawer bike heta ew û keçika cîranê xwe berî çar sala jî ez bawer dikim got wefat bû. Min wefadariyeke wilo di navbera bavê min û bêguman dilê wî ewilî ne diya min bû. Yanî Em maleke bavê min bû cangorê evîndariya xwe. Kalkê min ji ber evîndariyê ji serxetê penaber bû bi şev ji ber bavê xwe bazda hat bin xet bû. Ê ez bê gozgotina te bibirim li vê derê tiştek hat bîra min yanî tu ji alîkî de behsa rola neyênî yanî a bav dikir di derbarê mesela peydabûna meyildarên vê meyla hunerî li cem keça wî. Ji alîkî di behsa wê dike jî lê mesele di salê 97 û 98 bû baş nayê bîra min dema hûn hatin ceme malê bavê te tu û bavê xwe hatin pir yanî ez ecêmayî mam yanî bavekî wiha keça xwe ji bo karekî edebî ji bo ku keça wî di hêla edebiyatê Pêş keve pişkî ez hisiya min û gelekî piştgiriya te dike û ji te hez dike û dixwaze tu bibe nivîskareke baş û ev çawa çêbû yanî yanî ev bavekî din bû yan eynî bav bû çawa bû? Ma ne ez yanî ji ber ku bavê min e û ez yanî ta radeyeke gelek bilind ez xwe serbilind dibînim ku ez keça mêrekî wisa me ji ber. Berî niha min got devê min nagere ez bêjim aliyê wî nî negatîf û aliyê wî nî pozatîf. Ez karim bêjim hevcêwiyeke di psîkolojiya bavê min de hebû. Tiştên wî na bi nermî bûn û tiştên wî gelekî hişk bûn. Yanî aliyê min ku didît min distira yan jî min wêne min çêdikirin ez dihatim sezakirin. Ew tirs ma bi min re. Lê ji bo nivîsandinê tişkî wiha tune bû ne wilo? Ne ma ne ew tirs ma bi min re. Êdî min nema wêribû ji aliyê xwe nî nivîsevaniyê ez şanî bavê xwe bikim. Pirtûkê wî gelek hebû, Ehmedê Xanê li ba hebû, Melayê Cezîrî li ba hebû, Seydayê Cegerxwîn li ba hebûn û di pirtûkên elfabê li balê hebûn. Yek jê ew qapa wêna sor bû. Di çentê xwişka min a mezin de bû û çentê xwişka min a mezin gelekî pîroz bû. Got keçik hingê dihatin balê ev yakê Di orta salên hefteyî de ez bêjim hingê em yanî temenê min nêzîka dîsa jî karim ji te re bêjim neh salî bûm, ez neh salî bûm, deh salî bûm wisa ku devê wî çendî vedibû keçikên hevalê xwişka min a mezin got got ji bo Xwedê bavê te diçe Helebê ji te re yanî tiştin balkêş gelekî hingê di wa sala de Heleb got te digot Heleb wek anha em bêjin Ewropa. Hingê Heleb bi nav û deng bû. Got ew çend te vedibû? Yanî wê keçikê wê gotibaya rajin parfûmê, ê raje caw, ê raje şala, ê raje çî. Bi tenê ê me ew pirtûk bala min dikişand. Min çû xweha xwe maç dikir, min digot bes dê wa pirtûka bide min. Xweha min bi rastî min re nedixeyidî. Digot ez ê bidim te heta demijimêrekê tê li min vegerin tu ji bavê min re nebêje. Wê bavê min seza bike. Ji ber wa pirtûka min xwe hînî tîpin latînî kir. Elfabêta a Mamoste Ezîz Akreyî bû, elfabêta a Apo Osman Sebrî bû. Heya di nêzîka sê sala jî min sîstema a nivîsîna elfabêta kurdî yan jî elfabêta bi latînî bi tevayî ji çepê diçe rastê min ji rastê dihatim çepê. Nêzîka çar sala min bi kurdî û erebî min helbestî nivîsandin. Mijar min dinivîsandin, min çîrokin pîrejinin got hatin cem diya min çîrokin serboriyên xwe bê çawa ser xet û ji ser xetê daketin min xetê min giş dikirin çîrokin nivîsandî. Bavê min bi ser ve bû. Yanî min diçû min digot ev çakêtê bavê me Ti carî li xwe nake, di bîro hilandiye, min diçûn nivîsên xwe giş dixistin çentayekî biçûk min dixist bêrîka wî çakêtî. Carekî bi ser bi ser nivîsê min ve bû. Hîban xwişka min, hingê xwişka min î a mezin jî zewicî bû ew niha ew nevîkê wê hene. Êdî ban xwişka min got Gulîstan ev Gulîstan ev nivîs kî dinivîsîne, ev yê kê ne? Got ya bo wele yê bêwar im, ban min kir. Got tu çima vedişêre? Êm got ya bi te dengê min kir me me stranên Meryem Xanê got te seza kirim te got dûrî wêne wênekêşiyê ket. Eyn bi vê peyvê ji min re got keça min pênûs tiştekî muqeddes e. Bêguman nerîna wî de û nerîna wî yê ne ya min e. Lê hunera şêwekariyê ne ji kultûra me ye û stran jî heram e ji Yanî tê here dojehê. Û ji bingeheke olî yanî ji ber ku dîndar bû wiha. Zêde dîndar bû belê. Ji hingê de piştî bavê min serwext bû bi rastî ez hîn di wê tirsa sezakirina wî de bûm. Lê carekê min dît derbas bû di riya rehmetiyê dostê wî na yê Kurapê Seydayê Tîrêj rehma Xwedê lê bi Seydayê min û cihê şanaziya min ku pêka pêşî min bi Seydayê Tîrêj re min Ber bi zeviyê rewşenbîriya kurdî min avêt. Pêvayê bavê min e Seydayê Tîrêj e Xalê Hecî Dawid kurapê Seydayê Tîrêj hersî derbasî malê bûn û ban min dike dibêje keça min ji niha û şûn de wê Seydayê Tîrêj waneyên helbestê wê di malê de bidite. Heftiyê du carî birayê min diçû Hesekê Seydayê Tîrêj danî. Seydayê Tîrêj çi ji te re digot wan waneyan de? Seydayê Tîrêj min hînî helbestên ser movika dikir. Yanî nêzîka sê dîwanên helbestê li ser movikan min nivîsandin bes min şewitandin. Çima? Ez hestê min danedigertin, min dixwest ez tiştekî binivîsînim, got neyê çarçovekirin. Ez hiç çarçovekirê nakim. Yanî di jiyana xwe de tevî bi Kêlîka ku min deriyê bakur di hewşa mala bavê xwe de min hilbijart, hela bibore ê ê başûr ber bi zeviya ve, ez di wê biçûkaniya xwe de min nexwest ez bêm girêdan bi tiştekî ve. Yanî ez berî ez berî hatim xwedîkirin û hînkirin. Seydayê Tîrêj û me xwe hînî tîpê latînî dikir ew wî rehma Xwedê lê bi kurdiya tîpê ê erebî bûn yan jî tîpê aramî bûn nizanim çi navê. Seydayê Tîrêj ne bi tîpê latînî dinivîsand. Na. Bi tîpê erebî ne? Tîpê erebî bes zimanê kurdî. Zimanê kurdî tîpê erebî. Ca ji me çiqasî min hîn dikir min dikir û nedikir min yanî sê dîwan jî min çêkirin û Ew daxwazên me ê ku min dixwest ez bînim ziman li ser pela tenê helbesta a a di çarçoveya ravekirî yan jî kêşesaz min dikir û nedikir hestê min da nedigirt. Min dixwest ez gelek tişta bêjim û helbest ez nabê helbest têrê nake. Helbest hestekî dî jêr divê, helbest giraniyek jêr divê, helbest meyandinek jêr divê, helbest yanî anha em ba em di rojava de serê serê 85% giş helbestvan in bes ez di wê baweriyê de me bi bi nirxê helbestê nizanin. Belê em vegerin ser serboraya te piçkî em û hersî tevûlo jî yanî ez bala xwe didê me tiştê got te behsa wê kir der û seqaya malê dûr seydayê tîrêj û xwendina wan pirtûkên bavê te yê got bi dizî te dixwest bixwîni wa ev hemû li aliyekî û derketina mesela yekem dîwana te bi zimanê erebî ev ji ku derê hat? Dîwana min bi zimanê erebî hingê pêşbirkeke a rehmetiyê helbestvanê iraqî Ebdulwehab el-Beyatî hebû. Ew ew raman serê min di hat çêkirin û gelek berhemê min jî hebûn bêguman jî ew yê destpêkê min ji min ew yakê ji nû ve min da nivîsandin. Min ji nû ve da nivîsandin min got ser Ser wê hêviya ku ez dê karibim hingê kurdîtî gelekî qedexe bû li cem me. Min dixwest ez hem bi zimanê erebî ez ramanên xwe bigihînim kesên ku bi zimanê erebî yanî birayên me yên ereb ez dê karibim ser wê hêviyê û ez ê karibim Bi vê dîwana xwe ez dê pêşdarî vê pêşbirkê bibim lê Yanî ew ew dîwan ji bo pêşbirkê hat nivîsandin. Ji bo pêşbirkê hat nivîsandin û bi ser neket. Û di nivîsandina helbesta a bi zimanê erebî tu hîn berdewam dikî yan na? Ez berdewam dikim lê ez bêhtir ji xwe re. Çawa ji xwe re? Yanî ew ew helbestên ku tê nivîsandin wê wê çap nebin, wê belav nebin. Mebesta te jê ev e? Ez nizanim çawa ji te re bêjim. Ez ê ez ê çoga bînim ber cegerê xwe ez dê vê peyvê jî bêjim. Kalkê me cegerdar bû ji got ez dê ji ber evîndariyê serxetî ji serxetê daket bin xetê. Bavê me ew ceger li ba tune bû got evîndariya xwe li hemberî bavê xwe biparêze. Piraniya helbestên min î ku ez niha dinivîsînim belkî sê dîwan hene. Ez nefikirî me ku ez bidim çapê bi tenê ez xwe pê rehet dikim. Bêhtirî wê bi evîndariyê ve girêdayî ye. Ez yanî Tiştekî taybetî min e. Dibe ku min di nivîsîna romana xwe de cegerdariyeke baş yanî min aniye pêş. Lê di warê evîniyê de ez naxwazim ne evîndariyê ez biêşînim û ne helbestê. Lê ev ev peyva ku te got li ser helbestê ê bi kurdî jî tê nivîsandin dimeşî yan na? Yanî ser Çawa kurdî û erebî her du alî. Ha tu ser her du aliya dibêjî. Ez dîsa jî ez hîn yanî Çima min gelekî baldariya xwe min da ser zimanê kurdî ji ber min mamoste Selîm Berekat ji xwe kir nimûne çiqasî yanî xwe bi zanyariya xwe bi mejiyê xwe bi hestê xwe xist xidmeta zimanê erebî de û û mixabin tevgera rewşenbîrî a 22 dewletê ereba mafê wî nedayê dê. Ew mafê wek wek bejneke di nav wêjeya erebî de zengîniyekê da zimanê erebî. Yanî min ji xwe re kir nimûne êdî ez dê vê zengîniyê ez dê pêş ve bibim. Bi riya xwendinê be, bi riya dîtinê be, bi riya serboriya be ez ê bidim wêjeya xwe. Bê xwendin neyê xwendin ji min re ne giring e bes bi kêmanî ez wijdanê xwe rehet bikim da ez karibim nêzîkbûnekê ez xewna min e Kek Helîm xewna min e ku wêjeya Kurdî bi kêmanî bike ez nabê asta wêjeya Erebî ji ber sê ribê wêjeya Erebî teqlîd e ji wêjeya cîhanî re. Êdî min karîbû ji wê gavê bavêjim ez xwe di ser wêjeya erebî re çem kim, ez yekser herim wêjeya cîhanî ez bixwînim û ez bi zêde mam di bin bandora wêjeya a Amerîka Latînî. Ez gelekî pê di bin bandora wê de me. Em ê bên em ê bên ser wê mijarê li destpêkê dixwazim mesela pirsa xwe derbarê helbestê de lo berdewam bikim. Du dîwan derketin ji sala 2001 heta niha yanî 15 16 sal çêbû wilo. Heta niha tu berhemê din di warê helbestê de te çap nekirine. Gelo yanî te helbest bi temamî wilo li pey xwe hiştiye yan jî mesele çi ye? Ê 99, 2001 du sal in, ji 2001 heta niha jî yanî ev navbereke wiha dirêj şîroveya te ser vê meselê çi ye? Şîroveya me berî niha jî min anî ziman û Pirtûkxanak min ê biçûk heye. Berî nanî ziman ez dibêjim çima 15 sal derbas dibin hîn te helbest çap nekirin. Me anî ziman min got hêviya min e xewneke min e bêguman xewneke min î taybet e ku ez hewl bidim bi hemû hêza xwe el ber xwe bidim ez karibim ji ber ez peyva em ez bêhtir jê hez dikim lê ez nikarim di warê rewşenbîrî de ez bêjim em. Ez gelekî ji peyva ez hez nakim lê ez karim tenê ez berpirsyara peyva xwe bim, ez berpirsyara nerîna xwe bim. Nivîsandin karekî take kesane ye. Xewna min e ku wêjeya kurdî bigihe asta wêjeya cîhanî û bi zêdebûn a Amerîka Latînî. Ji ber vê yekê dema ku ez diçim ber pirtûkxana xwe, pirtûkxanak min ê wisa li gor me heye ku ez dirim beşê kurdî ez dinarim, ez ewqa qels û lawaz dibînim. Ez ew qa piçûk bejin kurd ez dibînim. Yanî di warê romanê de. Em xwe helbest em xwe em xwe şêxê helbesta kurdî di her çar parçeyê Kurdistanê de dibînin û helbestvanên ku wilo hestê yekî dagire, rihê yekî dagire ser tilyatên hejmartin. Di nav 150 helbestvanî de çima kirî ez sê helbestvana tenê bixwînim ya çar helbestvana. Ê di nav hemû miletan de wilo ye. Ê di nav hemû mileta de kesê ku dinivîsîn bi hezaran e, ê baş bi sedan e, ê herî baş ku em wan nas dikin tim çar, pênc, şeş kes in yanî. Ê anha. Yanî ji bo kurdan jî bela ev tişt derbas bibe. Tu çima xwe aciz dikî ji vê yekê? Na ez ne xwe aciz dikim. Kek Helîm ez ê bi hestê jinê li bersiva te bidim. Ji ber belekî hestê bermaliyê bi te re tune ye 100%. Ez îro berpirsyar im ku ez mala xwe paqij kim. Ez îro berpirsyar im ez mala xwe bi rêk û pêk bibim. Ez ne berpirsyarî mala cîrana me. Mala cîrana xerab bibe ave bibe serê min jê ne jê naêşe. Mala cîrana paqij be, gemarî be, gilê yanî serê min jê naêşe. Na na mebesta min mebesta min jê ku her yanî te tu dibêje çima kirî sê çar kes ten sê çar helbestvan tenê. Mana em bêjin helbestvanên Frensî. Dema got kesê got em wan nas dikin wilo di qonaxekê ji qonaxan de ma bi hezaran e gelo? 100% na yanî. Heke ne bi hezara bib kêmanî di nav pênc hezara di wê sedê baş hebin. Bes ême di nav 150 de sisê. Ji nav 150 sisê. Dîsa baş e. Yanî heger em behsa yanî mebesta min jê ew go yanî di nirxandina başbûn û xerabûna yanî navan de navên ku di warê wêjeyê de yanî wilo berhemdar in tim hin nav hene ku dikevin pêş de û hinek nav jî dimînin pa yanî dema ji bo miletê din wiha bi ji bo zimanê din wiha bi ji bo kurdî çima kirîne wiha? Ji ber me ew hêz an jî bi peyva enerjî em bi kar bînin, min li ba xwe dît ji dêvla li şûna baş ku baştirîn hebe, çima kirîz baştirîn bi kar neynim. Ez ê çi bikim ji deh dîwanê ku bêhavil bin, bibin bar li ser pirtûkxana kurdî. Ez li ber her du dîwanê xwe a bi kurdî jî û a bi erebî jî ez li ber. Nêzîka 1000 heb me çap kirin. Ji wê hezarê me 100 bela kirin, êdî min giş min şewitandin. Çima? Ji ber ez naxwazim ez bibim bar ser milê pirtûkxana Kurdî. Ez naxwazim pênûsa me, pênûs bavê min peyvek ji min re got ku keça min pênûs tiştekî muqeddes e. Barê wê giran e. Emaneteke giran e li ser milê te. Divê tu bi erkê wê emanetî bi serbilindî tu rabe. Dema ez li pênûsê dinerim, eyn wekî ku ez dirim ser sicada xwe ez pênc ferzên mêjê ez dikim. Yan jî wek ez çûm serdana Laleşa Pîroz me ew qaseqayên ola Êzdiya me hemû pêk anîn. Pênûs li cem me Kek Helîm ne tenê ez pirtûka rêz bikim. Yanî ev bersiva pirsa min e a ku min got çima ku her du dîwanê helbesta derketin û 15 sal tiştek derneketî dixwaze Ez bêjim hingê deqakê li gor ku ez têgihiştim yani dixwaze bibêje ku yan ez tiştekî çap nakim yan jî ku ez çap bikim divê di asteke gelekî baş de be ku karibe bara her kesî bikişîne. Tiştekî bi vî rengî têgihiştinek bi vî rengî rast e ji bo gotina te, ji bo bersiva te. Nêzîkbûnek e. Lê a herî giring bala her kesî bikişîne ew ew her kes berpirsyarê balkişandina xwe ye. Bes dema kinê ku ez bigihim wî hestê ku ez dê bêjim okê ev berhem dê rûyekî spî bide wêjeya kurdî ez ê nû biryarê bistînim ez vê berhemê bidim çapê. Û hîn berhemekî wiha li ber destê te tu dibêjî peyda nebûyî. Ji ber wilo ev 15 sal tu tiştekî di warê helbestê de çap nakî. Piştî na di warê helbestê de min li ber destê me heye bes ez hîn me ew biryar nestandiye ku ez bidim çapkirin. Yanî di nivîsandina helbestê tu berdewam dikî lê wek pirtûk. Ez bela nakim. Ne ne di ne di kovar û rojnama de û ne di wek pirtûk. Û berdewamiya te ya di her du zimana de yî ne bi zimanekî tenê yanî bi kurdî û erebî ne? Kurdî û erebî bes a herî giringiya pênûsa me bêhtir giraniya wê ne li ser zimanê kurdî ye. Ji ber zimanê kurdî hewcedarî me ye. Zimanê erebî ne hewcedarî me ye. Te çi pêdivî dît ku tu ber bi romanê çû û ev roman nîvisand yanî payzok ne çavşil ji dilê xewnê? Ew encama serdaneke min li Başûrê Kurdistanê bû 2008. Wek wek rûdanekî mir çêbû xeyalek me hebû ku ez dê Beşekî azadbûyî ji welatê me ez bibînim. Lê dema ez çûm ew xeyal hilweşiya. Tu çû kîja bajarî li Başûrê Kurdistanê? Bêtir ev gotina te yanî encama serdana kîjan bajarî bû? Bi Xwedê piraniya wê ez çûm tevahiya bajara. Tevahiya bajara heta ez giham nêzîka bajarokekî ji Silêmaniyê lê ez neçûm orta Silêmaniyê. Li hemû bajarê ê Başûr ez geriyam. Lê boyerên romanê min ne wek mîna ez çûme ez dê romanekê çêkim. Ez bi serdaneke taybet çûbûm hingê rehma Xwedê lê bi mamoste Felekîdîn Gakay wek xwe û biratiyeke baş digel ku me bi zimanê erebî ê navgînin em axaftina me bû. Êdî Derfet da me got bê war tu hînî berîtiyê bûye tu çi bibîne bêj. Ez wê peyva wî ji bîr nakim ku tu çi bibîne bêj bê war. Di derbarê başûr de mebesta wî ne? Hingê me alûzî min jî yanî min nikaribû ez veşêrim. Rastiyek ku min didît min nikaribû ez veşêrim. Di di cih de min gengeşe bi wan re dikir çima ev alûzî heye. Û bi zêde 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 derbarî jinê. Me bawer nedikir ku jin li li Başûrê Kurdistanê ewqasî yanî ez vegeriya malê ez çûm bi destê bavê xwe maçî kir û spas ji Xwedê re û di bavê min e min digot ê herî diktatorê ser jinê bavê min e lê tu bi tenê hema tu yek Nav civatê de wextê ku ku ewarte be, neyênî ewarte bin ziyan wê kêm bin. Lê dema kinê ku ew neyênî û ew kêmasî bingeh be, malwêranî di vir de ye. Yanî mirov dikare wilo bêje ku ew zora li ser jinê, jina Kurd bi taybetî li Başûr bû sedem ku tu bifikire romanekê li ser vê mijarê binivîsîne. Ez çi çi boyera di romanê de hat ez bêhtir pêrgî hatim pêrgî wê dibûm. Jin jinên li Silêmaniyê çawa dijîn, jinên li Duhokê çawa dijîn, jinên li Hewlêr çawa dijîn, jiyana a bêhtirî a gendeliya di nav rayedaran de, girtina derya, bilindkirina dîwara ew perwabûna di nav milet xwe bi xwe de yanî em bêhtir xerîb ji war dihatin xuyakirin. Ji ber em ji dervî Başûrê Kurdistanê bûn. Lê a herî cihê daxê bû û miletê wa xwe bi xwe, bira bira, xwe û xwe, dê û zarok yanî ku ji hev cihê dibin, perwabûneke bêhempa di nav wa de çêdibû. Bi telefon ne bi telefona bi dê nikar here cem kurê xwe. Ne bi yanî here qehweke çayeke dê vegere. Ew bi zêde wê ew rewşa ha zêde bala min kişand. Yanî çima kirî wextê mêr ne li mal bi bira nikar derbasî mala birê xwe bibe. Yanî tu dibêje mirov dikare bi yanî kêm zêde civaka Kurd naşibe hevdû gelo heger Rojava bi li Başûr bi Bakur bi Rojhilat bi Kurd di derbarê têkiliya jin û mêr de heta niha em bêjin bi awayekî li paş in vê meselê de. Taybetiya Başûr di vê alî de çi? Yanî tu dibêje li Başûr xerabtir e ji deverê din. Ti ez ser mijara jinê dibêjim. Başûr Li gor çavdêriyê te. Min baş min rojhilat nedîtiye. Bêhtir min li ser civata wir xwendiye. Lê dîtin û gotin nabe wek hev. Ji ber vê yekê ez naxwazim ez civata a taybetî a girtî li ba rojhilat ez nayim ziman. Min bakur dîtiye. Ji xwe ez ez keça rojava me min başûr dîtiye. Bakur û û başûr baş nêzîkî hev in. Yanî hege em aliyê siyasî ê Bakur ji civata rojane em veqetînin, civata Bakur a roj a a sivîl. Em behsa aliyê civakî dikin niha. Erê a civakî û Başûr gelekî yanî zêdebûn di va va dehsalê dawî de xera bûye. Gelekî xera bûye. Ji di Başûr ji ber ew ramanin ê êlî û eşîrtî û di bakur de ji ber ew desthilatdariya komên oldar ê bêguman ne oldar ne ewa oldariya ku em bêjin oldariya ruhî bêhtir oldariya siyasî ku şax û paxê xwe li nav miletê bakur re vedane. Min jiyan li wê derê dirêjahiya xwe yanî baş min li wê derê jiyan kir. Bi zêdebûn bajarê Amedê. Yanî civateke gelekî dûrî kultura kurdî pekiya ye. Yanî ev nav ev mijara ku te behsa wê kir, tu hisiya ku helbest têrê nake divê di riya romanê de tu karibi bêtir behsa vê mijarê bike. Ê ev şek tê tune. Erê. Yanî yek ji sedeman ew bû ku te berê xwe da romanê. Yek û bêhtir jî ez ji ji çîrokvaniyê em hez kir. Ji ber mabû di bin hişê min de ew şevên zivistanê ê dirêj dema dema zarok bûm wek niha tê bîra min du keçên cîranê me hebûn di çîrokbêjiyê de bawer bike û bûkek wa jî hebû çîrokê dema digot Dilo û Lewendo wezîrê Cizîra bû ta. Yanî peyva Dilo û Lewendo, navê Dilo û Lewendo bibûre, balkêş bû mabû di bin hişê min de. Ino Dilo çi ye û Lewendo çi ye? Wezîrê Cizîra û Cezîra Bota çi ye? Ew çîrokbêjiyên wa hersî jina û yê xwişka min ê mezin li ber sobê di şevên zivistanê de û dihatin diman yanî li gunda piraniya gunda saet nêzîka heft heşt radiketin. Li di mala me din di mal nêzîka 11 12 şevbihêrka xwe dikirin û giş çîrokbêjiyê derbas dibûn. Belê ji ber ku ji bo demê yanî zinkî mijara zû diguherim ez dixwazim em di van çend deqê me yî mayî di behsa yanî pirsekê vî rengê ser rewşa Rojava û çavdêriyê te yî li vê derê bikim. Di ji berî 4-5 sala dûro guhertinin pir mezin çêbûn li vê derê. Ev zimanê ku te behsê dikirê ku bi dizî li mala yan jî di bin erdê de meriv bi dizî fêr dibû niha kêm zêde li daketî dibistana li hin devera bûye zimanê perwerdê her çendî hîn mesele gelekî yanî bi bi pirsgirêk e lê bi awayekî ji awayan guhertinin pir mezin li vê derê çêbûn. Van 4-5 salan wekî din jî Kurd kêm zêde desthilatdarê herêmên xwe ne bi vî rengî. Ji bo Bêwar Îbrahîm tu berî vê rewşê jî li vir bû û piştî vê rewşê jî tu li vir bû. Van pênc sala çi bi xwe re anî, çi guhertin bi xwe re anî yanî aliyên qenc û aliyên xerab jî. Aliyên qenc di va pênc salên dawî de bajarê me li ser ningê xwe man. Yanî ew wêraniya bêbingeh ku di bajarên Sûriya bi tevayî de ji dervî herêmên Kurdî çêbû, li aliyê me çênebû. Ji aliyê te behsa ziman kir, zimanê Kurdî, perwerda zimanê Kurdî. Perwerda zimanê Kurdî bawer bike ez bi xwe jî ez ez çûm asta yekê a zimanê Kurdî û gelekî xweş derbas bû. Perwerda zimanê Kurdî cihê şanaziya her gerek cihê şanaziya her Kurdekî be. Lê ez karim bêjim wek ji bo dahatuyê da ku li cem me ew ji hev cudabûnek çênebe bê çawa li Bakurê Kurdistanê çêbû, çawa li Başûrê Kurdistanê çêbibe. Heke em bi aliyekî siyasî tekane em bigirin dê rewş wê wisa nemîne. Heke em ziman, zimanê Kurdî ji dervî fikrê siyasî derkeve baweriya min dê wê baştir be. Fikrê siyasî ez nabêjim demdar e. Fikrê siyasî bêguman ev rewş, ev rewşa yanî heya astekê baş ev rewşa tenahiya ku îro em tê de dijîn bi saya wî fikrî ye. Bi saya xort û keçên me nê di berê şerê pêşî de ye û em bejna xwe ji xwe na bêguman keç û xortên me yê ku şehîd ketine em bejna xwe jî ji wan re ditewînin. Lê di perwerda zimanê kurdî de di dahatûyê de hege rewş yekalî bimîne wê pêşeroj a wek milet, wek miletê kurd bawer dikim wê nakokiyên mezin derkevin holê. Belê ev ji bo rewşa giştî lê ji bo te wek kesek ku bi nivîsandina kurdî mijûl e, sibe ev zarok mezin dibe vê niha hînî kurdî dibin wê kurdî karibin bixwînin wê tu bi xwe mesele li derekê dijî ku berê desthilatdariyek bi zimanê din bû niha bûyî bi zimanekî din û bi vî rengî bi giştî wilo dîmen Em bêjin ê takekesane ê şexsî ji bo te yan jî tu tu bandora kulo tu bê ji gelekî zêde li ser te nekir vê vê meselê. Yanî wextê tu dibêje bandorek mezin li ser te nekir. Ne ez dipirsim. Ah tamam. Tu dizanî Kek Helîm ji bo serdaneke Başûr 2080 de îsal Nû ez pê hisiyam ku sezayeke şeş heyf bi zindankirinê û bi hejmareke mezin di warê aborî de li ser me heye. Çima ez bê destûra dewletê ez ji Sûriya derketim û çima ez çûme bi rayedarên Başûr re ez rûniştime. Vêga derbarî nivîsîna zimanê Kurdî de bêguman hestê azadiyê nagihê te hestî. Dema tu bi azadî tu binivîsîne bi zimanê xwe, tu baskê xwe vegire, tu tu raje ez rajim laptopa xwe yan jî rajim defter û pênûsa xwe ez dê derkevim ez dê herim serê çîmenekê ez rûnim hinek ji bên ji ser serê min re bisekin bêtirs ez dê bêjim ez bi zimanê kurdî dinivîsînim. Ev yek jî bêguman ne gavek e ez nabêjim gavek e. Ev encameke ji bedela ew xwîna ku di berê şer ê pêşî ku tê rijandin. Ev yakê peyv jêr navê ku ez bêjim bêguman me nedixwest ku şoreş ewqasî xwînlî be da em karibin îro bi azadî bi zimanê kurdî em binivîsînin. Lê em pişt xwe nanarin. Em pêşiya xwe dinarin û înşallah rojin werin dê xweştir û geştir be. Belê, em jî bi wê hêviyê ez ê bi vê hêviyê pirsa dawî bikim. Pirtûka te ya romana te 2014 derket, pirtûka sêyem bû. Ya çarem wê kengî yanî ez nabêm wê kengî derkev lê wê çi be? Ez sibe nafikirim. E tu planê wilo li ber destê te tinen ku pirtûka min a çaran niha wê roman bi ya wê helbest bi yan jî wê tiştekî din bi? Sibe bihêj sibe re. Baş em ê bihêlin sibe re. Gelek spas ji bo hatina te ya bernameyê Bêwar Brahîm û spas ji bo van axaftinê te yê germ. Ez karim gotinekê bes bi kurtî ez bêjim ez ev roman bêguman min ne bi tena xwe derxist hingê Xwişka birêz xanim Cewahir Selîm Sadat rêvebereke di Şaredariya Amedê de hege ne bi saya Xwedê û saya wê baye ev roman vê romana min ronahî nedît. Ez ji vê derê ez spasiya wê dikim, ez spasiya hevjînê wê mamoste Firat Duzgen ez dikim û ez ji vê derê ji bernama mamoste Helîm Yûsif deriyê din ez Berxwedana gelê Bakur pîroz dikim. Înşallah em jî dê bi ser kevin û ew jî dê bi ser kevin û xweziyên me, hêviyên me di warê wêjeyî de, di warê siyasî de, di warê civakî de û di her warê xweş û geş de dê Kurd bigihin armancên xwe. Belê, bi vê hêviyê em bernama xwe bi dawî dikin. Spas ji bo hatina te ya bernamê. Gelek spas ji bo te jî. Serçava, spas bo jî temaşevanên hêja heta bernameyeke din hûn mîn di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.